evin çima tu evine dixwazi lê ji wê ditirsî ger tu levînê ne amade bûyî çima gazî wê dikî ger tu di nav evînê de bijî ta tu çawa dikarî wê ji mirovan veşerî karekê ez te dîtim û evîn hat wek demek ku ne di cih de bû em nedizanin çawa evîn tê nav jiyanê lê em tê de winda dibin tu wê veşartî dikî em nedizanin çawa evîn tê nav jiyanê lê em tê de winda dibin tu wê veşartî dikî Razî bûm lê evîn wek ronahiye nikarî wê veşerî ew dikeve derve diken û giriyan de xwe nîşan dide ger tu ji mirovan ditirsî çima tu evînê digerî ger evîn rast e divê tu wê bi eweyekî rast jî bijî.